Endameke asayîşê ji Şêx Meqsûd bi navê Zîlan niha li ser xetê ye. Zîlan Xan dem baş. Rewşa dawî çawa ye tu dikarî ji me re bibêjî? Em bi navê Hêzê Ewlekariyê Hundirîn dibêjin em berxwedaniyê dikin li taxê Şêx Meqsûd. Me biryarek da hebûn û tinebînê me li milî Şêx Meqsûd bê. Belê, çi ye niha şer berdewam e li nava taxê? Şer berdewam e û ser meşfê jî qesf dikin, gî medenî tê de ne, zarok tê de ne. Bi rastî hev jî tiştekî qedexe ye. Gerek ke qanûn du welî ser vê tiştî biskinin. Birîndarê we gelek in Zîlan Xan? Erê birîndar gelek in. Nav ra pîr hene, kal hene, zarok hene, gî medenî ne. Gî di wir de jî muhasir in. Belê, behsa hinek çalakiyan tê kirin. Çi çalakî çêbûne îro ji aliyê we ve? Çalakê çêbîn ji pênc heval me hebîn. Navî wê hevalna jî heval heware, heval dilbirîn e, firaşîn e, denêz e, rûjbîn e. Ji bo nekevin dest wan. Çi kirine ji bo nekevin dest wan? Xwe texandin, fecirandin ji bo nekeve dest wan. Hevalên me jî muqaweme dike ji bo Şêx Meqsûd nare. Nekeve dest wan. Daxuyanî heye dibêjin Şêx Meqsûd hatiye kontrolkirin, artêşa Sûriyê dibêje. Devereke Şêx Meqsûd hatiye kontrolkirin? Na, hevalên me tê de ne û berxwedaniyê dikin û moralê wan jî bilind in. Belê. Amerîka û Fransa hêzên navdewletî dibêjin bira Hesede bi rûmeta xwe ji wir vekişe, wan hêzan ji wir derxe. Nerîna we di vê derbarê de çi ye? Hûn ê derkevin? Na, em dernakin. Me biryarek da hebûn tine bînê me li taxa Şêx Meqsûd bê li Eşrefiyê bê. HSD jî belê HSD jî dibêje em em navbênkariyê qebûl dikin em dixwazin hêzên me bi awayekî ewle ji wir bêne derxistin bira bêne aliyê me. Hûn vê yekê jî red dikin gelo? Em bendê fermandariya ne. Fermandariya çi qerar da, rêxistinê çi qerar da em bendê rêxistinê xwe ne û baweriyê me jî rêxistinê me heye. Belê. Pêwîstiyên mirovî li cem we mane Zîlan Xan, xwarina we heye weke nimûne, derman, tiştê ku ji we re pêwîst e, av? Wela xwarin heye bes na wê tiştî zêde ye. Em hankî hîsarê de bin tişt ê kêm bibe, tişt namîne. Milet ê hîn hîsarê kevê. Tu alîkariyeke mirovî digihîje we? Na na muhasara Şêx Mexsûd tiştik nakeviyê. Hûn ê heta kengî karibin bi vî rengî berdewam bikin? Em ê berdewam bikin heta niqtak xwîn ji me de heye. Em ê muqaweme kin. Em istislam nabin. Em kê muqaweme kin. Yanî tu hûn naxwazin bi riya diyalogê, bi riya rêkeftinê derkevin ji wir? Dema dibe dibe em bi riyê diyalogê têkevin em dixwazin em şabekî civakekî em aştî dixwazin em dixwazin hîwara çê bibe ji bo gelê me jî nekeve unif kuştin çê bibe em silametiyê dixwazin aştiyê em dixwazin. Belê yanî hûn amade ne bi riya diyalogê derkevin eger ku ewlekariya we jî û ewlekariya xelkê sivîl were misogerkirin hûn ê derkevin ji wir? Xwestekê me em dixwazin dewlet tedexul bê. Ji bo aştî çê bibe hev xwestekê me ye. Yanî dewletên biyanî werin tedexulê bikin? Erê dewlet gî tedexul bikin. Ew dibêjin, dewlet dibêjin, Amerîka, Fransa, dewletên din jî dibêjin bira bira bi awayekî aştiyane derkevin û li ser masa dan û stendinê li hev bikin. Nerîna wan ev e. Naka em gelekî vê taxê ne, em dixwazin em muqaweme kin, em berxwedaniyê bikin. Em gelê xwe biparêzin. Xelk gelek maye di wan taxan de Zîlan Xan? Erê, erê maye. Hijmar hene, hîn hene. Erê de hijmarek derketî bes hijmarek jî yanê hîn zêde di taxê Şêx Mexsûd de heye berxwedaniyê hew jî dikin. Nexweşxane hîna li ser kar e, nexweşxane dikare birîndara derman bike? Na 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 nikêrin li ina ne kehrebe heye tiştik tune ye tiştî elektrîkê wer gî qut e. Ê hûn hûn çi dikin wê demê rewşa hûn birîndarê xwe çawa derman dikin? Ma em birîndarê xwe ew dikin derman dikin tiştî îsafet eweliyê cem me heye em pê dimeşînin birîndarê xwe. Belê. Artêşa Erebî ya Sûrî çiqasî derbasî Şêx Meqsûd bûye? Şerê kolan bi kolan heye niha? Erê heye. Hejmarek pir e. Yanî derbasî nava Şêx Meqsûd bûne? Erê. Da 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 ka em bên hêzê ê Sûrî derbas nebîne. Çend teharet birine xwe kirine ino Şêx Mesûd gî birine be Şêx Mesûd gî nebirine. Dest me de heye. Ji kîjan alî ve ji kîjan alî ve ketine nava Şêx Meqsûd? Yanî Eşrefiyê re ketin Şêx Meqsûd. Eşrefiyê niha bi temamî destê wan de ye Zîlan Xan? Erê dest wan de ye. Tenê Şêx Meqsûd destê we de maye. Hemû aliyê Şêx Meqsûd ne wisa? Erê. Erê Şêx Meqsûd dest me de ye. Daxwaza we ji raya giştî ya navdewletî çi ye? Çi ji bo we bikin dewletên dinyayê? Belê xuya ye pêwendiya me li gel endama asayîşê ya Şêx Meqsûd Zîlan Xan.